belgeyên lêpirsîna Öcalan, beşê sêyemîn. Yên dîroka PKK xwandî û lêkolînên serkirî çend têgehîn hene ku pir dibihîzin. Ji wan têgehîna ya yêkem rêberî ye, têgehîna duyemîn qehremantî, têgehîna sêyemîn a ku hûnê pir bibihîzin jî peyva xayîn yan jî ajan e. Hûn nikarin belgeyek PKK peyda bikin ku ev têgehîne têda nebin. PKK ji bilî xwe hemû partî, tevgir û kesayatan xayîn îlan dike. Her kes sîxur an jî xayîn e. Yani li gor propagandaya PKK tenê Öcalan û partiya wî qehreman. Gelo ev yek rast e. Werin emrêgerîna xwe ya ji bo bersiva vê pirsê bidomînin. Bi rastî ma Abdullah Öcalan leheng e? Ji bo ku bibe leheng wî çi kir? Yan jî Abdullah Öcalan xayîn e? Wî çi kir ku bûye xayîn? Ji xwe PKK hemû hêza xwe bi kar tîne ku Öcalan wekî leheng dest nîşan bike. Lê em tiştên ku li ser Abdullah Öcalan nehatine gotin dibêjin. Di helwesta Öcalan da tu berxwedan vanî tune. Helwestek qehremanî nîşan neda. Dewletê çî xwast û çî pirsî bersiv da. Öcalan ji dewleta Tirk re ihtiraf kirin. Heger kesekê dîn piştî girtina Abdullah Öcalan helwesta wî nîşan bidaya wê PKK ew wek xayîn ajan îlan bikira. Şemdîn Saqik li ser ihtirafên Öcalan çî got? Bo nimûne, Şemdîn Saqikê ku ji aliyê PKK ve wekî xayînê herî mezin hat îlan kirin jî wiha digot. Gava Öcalan bi mirinê re rûbirû may her tişt got. Têkiliyên xwe yên li Sûriyeyê îfşa kir. Lêbelê di lêpirsînê da ji min xwestin ew gundî û şivanên ku alîkariya PKK kirî kîne. Min bersiva vê pirsê neda û navê tu kesê negot. Lê Öcalan her tişt ji dewletê re got. Belê Öcalan her tişt ji dewletê re got. Beriya her tiştî wî nav û biyografiya rêhevalên xwe îfşa kir. Li ser rêxistina xwe û dostên xwe her tişt ji bo dewletê got. Mînak, gava ku Öcalan hatî girtin PKK Kongreya Şeşemîn li dar dixist. Öcalan cih, beşdervan û armanca kongreyê hemû ji dijmin re yek bi yek got. Di belgeyên fermî da em vê yekê baş dizanin. Pirs derbarê Kongreya Şeşemîn da agahiyan bidin. Abdullah Öcalan ji bo li darxistina kongreyê li quntara Çiyayê Zagrosê Bakurê Iraqê min ferman da navçeya di navbera Çiyayê Qendîl û Xakurkê debera Xinêrê ye. Kongre ji dawiya kanûnê ve tê li darxistin. Di telefonên ku min li beriya 15 Şubat'a sala 1990 nihan de kirin de ez hîn bûm ku kongre dewam dike û nîqaş gihiştine mijarê cephe. Öcalan di 16 Şubatê da dest bi wan ihtilafa ji dewletê re kir. Yani dema ku Öcalan ev agahî dayine dewletê kongre hêj jî berdewam dikir. Öcalan bêdûdilî agahiyê cihê 305 rêveberên rêxistina xwe dan dijminî. Pişt rajî Öcalan derbarê kongreyê de wiha berdewam kir. Abdullah Öcalan, ev kongreya ji nû ve avakirina rêxistinê ye. Min kasetek jî ji vê kongreyê re şand. Xalên rojeva kongreyê, yekemîn, îdeolojîk, duyemîn, siyasî, sêyemîn babetên leşkerî, çaremîn babetê eyalet û herêma, pêncemîn eniyên xebatê, şeşemîn rexnedan, heptemîn mijarên hilbijartilê tên gotûbêjkirin. Di encama kongreya şeşemîn da wê berpisyariya Ewropa bibe şahîn cîro, yanî Mazlûm Ebdî. Berpisyariya botanê wê were xurtkirin. Berpisyariya behdînan bi fermandariyekê xurt were sazkirin. Ji bo herêma Soran îdareyeke zana û bijare dê were wezîfedarkirin. Kanî Yilmaz naşînin Ewropa. Öcalan ne tenê navê Şahîn Cîro fermandarê Hesedeyê vê gavê daye dewletê. Navê gelek fermandarên xwe dane dewletê. Navên hemû rêveberiyê de şifre kir. Ne tenê li ser paşa rojê di heman demê da li ser tiştên ku pêşê rojê da jî bi qewmîn ji agahdarî da dijminî. Mînak, Öcalan di derbarê rêveberiya ku dê di kongreya şeşemîn da were hilbijartin wiha dibêje. Kesên wek Cuma, Ferhat, Ewabekir, Abbas, Mahîr Welat dikarin di kometeya navendî da cêbigirin. Heman dem ji xebatkarên navendî jî Zekî, İsa Fuat, Nasir Cemal, Felat û Mustafa Qarasu jî di nav kadroyên komîteya navîn dê bên hilbijartin. Di kongreya şeşemîn da meclisa leşkerî ku jî 25 sih kesan pêk tê were avakirin. Dikarin li şûna sîstema eyaletê sîstema saha ava bikin. Bila biryar were dayîn ku aliyên siyasî û leşkerî bi hev re tev bigerin. Dê îdare ji kesên kevn û nû pêk were. Dikare li başûr pêtir pêşketinên baş pêk were. Carna dibe ku ew hêz xwe derbazî cihên din jî bikin. Li Botanê dibin fermandariya Bahoz de 1000 hêz heye.
لزاغروسê li gel Ebubekir derdora 700 heta 800 hês heye. Di bin berpirsiyariya Dr. Elî Amed xwendekarê pizîşkî 7-8 sal di navrêxistinê de 400 kes hene. Li Erzeromê di bin berpirsiyariya Yilmaz da derdora 150-200 nefer hene. Li Dêrsimê li gel Kazim 350-400 hês heye. Li Serhedê di bin berpirsiyariya Sebrî da 150-200 kes hene. Li eyaleta Koçgirî dora 40-50 di bin berpirsiyariya Elîşêr da hene. Li Deryaya Reş ya di bin berpirsiyariya Ayhan de 40-50 kes heye û di gel dehaş KPC hereket dikin. Li Garzanê hêz tune, hêz li Amedê ye. Li Mêrdînê derdora 150 kes ku berpirsiyarê wê felat bû lê min we bihîst ku ew miriye. Li wir pirsgirêk yê min û gelek îmkanê wan yên aborî heye. Li du herêmên Bakurê Iraqê, a herêma Behdînan, a di bin berpirsiyariya Ebbas da 1500 hês heye. Ew herêma Barzaniyan e. B. Li Soran 2500 kes di bin berpirsiyariya Cuma da hene. Soran cihekî di navbera Xwakurkê û Silêmaniyê de ye. Hêza wan 4 ji 3 li wê derê ne. Li Ruha di bin fermandariya Kemal Sawur de 25 kes hene. Li Derya Spî Sarî İbrahîm, li dora 800 kes ve berpirsiyar e. Li Başûr 4500, li Tirkiyê jî 3000 hês hene. Ocalan yek bi yek navên hemû rêveberan û agahiyan li ser wan dide dewletê. Bi rastî di dawiya belgeya fermî da dibêje li ser vê mijarê kasetek û diyagramekî berfireh heye. Bi rastî Abdullah Ocalan yek bi yek navê hemû fermandar û deverê dane dewletê. Di belgeyên fermî da wiha hatiye nivîsîn. Li ser vê mijarê bi hûrgilî kaset û nexşe li gel me mevcûdin. Bi rastî li ser wan gotinan Abdullah Ocalan dewleta Tirk jî matmayî dihêle. Serfermandarê Artêşa Tirk Hasan Attila Ogur kesê ku li ser navê dewletê bi Ocalan re hevlîtin pêkanî pirtûkek bi navê min lê pirsîna Abdullah Ocalan kir evin rastî nivîsandiye. Derbara vê pirtûkê wiha dibêje. Min nivîsan ku ew çi qas ji Mustafa Kemal Atatürk hez dike û tenê ji bo ku ew neyê darvekirin ma çî got û çî negot. Ocalan çima hate girtin? Hin Öcalan nû hatî Tirkiyeyê xwestiye bibe xizmetkarê dewletê û ji bo dewletê pîlanên bi hev re karkirinê pêşkêş kirine. Ocalan ew qas agahî da dewleta Tirk çima ji bo roja destpêkê xwast bi hev re projeyan bimeşînin. Ji ber ku Ocalan roja piştî girtinê di belgeyên lê pirsînê da dibêje min xwan, min dîroka Tirkan û mijarên wê siber roja Tirkiyeyê ronî dike şopan. Ez dixwazim beşdarî vê peyvajoyê bibim. Di nav me de ji ber kadroyên gundî xeletî hatin kirin. Sadî 5 şaşiyên dewletê bûn. Sadî notî 5 şaşiyên me bûn. Lê ez xeletiyê qebûl dikim. Öcalan yekser piştî wan gotinan wiha lê zêde dike. Li Tirkiyeyê 7 milyon Kurd hene. Girse ji bo xebata me ya din bes e. Kontrolkirina piştevanan giring e. Girse pir çalak e. û di her çalakiyê da ji kontrolê derdikeve. Gel ji min pir hez dike. Ji ber vê yekê ye ku li ser bingeha min ya heyî berdewam dike. Lê serokê ku li dijî fikrên min be nikarî bibe serok û ser nakeve. Ocalan dema ji dewleta Tirk re dibêje xebata li pêşiya me dixwaze çi bêje. Ocalan û dewleta Tirk bi girseya PKK ya li Bakurê Kurdistanê wê çi bikin? Pirsa herî giring ev e. We kîjan helwesta lehengiya Öcalan di nivîsa 13,000 peyvî ya li pirsîna Öcalan da dît. û ku me di nav wa vîdyoyan da behsa wê kir. Ocalan di hemû nivîsan de carekê jî peyva Kurdistanê ji bo navê welatê xwe bikar neaniye. Dema behsê Başûrê Kurdistanê dike jî dibêje Bakurê Iraqê. Navê hemû havarên xwe yek bi yek dide. Heta ew dibêje ka birayê wî Osman Öcalan dikare çî bike. Ew peymanek pêşkêşî dewletê dike. Em jî dipirsin dema ku belgeyek wiha li holê hebe û Öcalan ev ji dewletê re gotibe. Gelo Öcalan xayîn e an jî qehreman e.